Ev tewafa li dor hecê diête kirinê, eve jî îbadetek mezin e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam behsê xêra wê dikit. Bêjit Men tafe bîl beytî we sella rik'eteynî kane ke itqî reqebe. Exracehu Ibn Mace we sehhehehu'l Elbanî. Bêjit her kesekê tewafê li dor Ke'bê bikit. Û tewaf em zanin heft cara dor zivirit. Heft cara tu bizivirî û dîv de tu du rik'et sunnet bikî, Xêra wê hec ku te ebdek aza kirî. Kesekê ebdîniya xelkê dikit. Yê di bin destî ve ye. Tu rabî, tu aza bikî çend xêrek mezin e. Xêra tawafê ev e ye. Vêca ew ê çin hec û umra bila gelek tawafa bi xwe bikin. Çimkî ev tawafa henê îbadet e bo Xwedê Teala tête kirinê. Xwedê Teala dibêjit Felye'budû Rebbe hazel beyt. Demê tu tawafê dikî, ne tu bo berî tawafê dikî. Ku tu îbadetî bo dikî. Tu tawafê dikî li dûr berî, belê tu ebdîniya Xwedê Teala dikî. Felye'budû Rebbe hazel beyt. Xwedê Teala dibêjit ebdîniya Rebbê Ke'bê bikin. Ne ku ebdîniya berî bête kirinê. Ji ber hindê tawaf îbadetek mezin e û xeletiyek diyê hey di nav xelkê de. Êk dij hecê êt, vê ji dayimî çin tawafa wî. Ma xane berê hecê tu ê çi tawafa wî? Bêje ez çim sere dana wî, ez ê çim bi bêjimê Xwedê Teala ji te qebîl kit, em ê çin tawafa wî. Ev e xelet e, tawaf bo hecê têt. Û gelekê teyn tawafê li dor qebra dikin. Qebrê şêxekê ye, wela ev e qebrê sehabiyekê ye, ev e qebrê filan kesî ye. Dê çin tawafê li dor kin. Her kesekê tawafê li dor qebrekê biket. Belê bizanet Dê bite mirovekê muşrik. Dê bite mirovekê muşrik. Yanî heger tu bî mirovekê muşrik dê ji dînî derkevî. Îca hişyar bin demê hîn seferekê dikin, hîn ji bajêrê xwe derkevin, tewafê li dor qebra nekin. Tewaf îbadeteke xas bo Xwedê Teala tête kirin. Naçêbit tu bo qebrekê bikî yan tu bo beşerekê bikî. Însan hişyarî vê çendê bit da Xwedê Teala jê razî bit.